Belê li ser vê babetê li ser koçbûna ciwanên Kurd li Rojavayê Kurdistanê ku ji Rojavayê Kurdistanê derdikevin ji ber xirabûna rewşê em ê vê mijarê li gel mêvanê xwe birêz Silêman Hsên serkirdeyê şepêla Partiya Kurdistan Sûriya Kongrê Hewlêrê gotobêj bikin. Birêz Silêman hevdema te baş be binerîna te sedemên sereke Li dûv derketina ciwanan ji Rojavayê Kurdistanê çi? Ji ber çi ciwanên Rojavayê Kurdistanê ji xaka Rojavayê Kurdistanê derdikevin û koçber dibin? Birêz Silêman. Spas bo we. Gelekî spas. Kerem bikin. Birêz Silêman. Birêz Silêman. Birêz Silêman te pirsyara min bihîst? Ez pirsyara xwe. Ew pirsyar tu min min nebîst yani bibûre. Pirsyar yani sedemê sereke li dûv Koçberbûna ciwanên Kurd ji Rojavayê Kurdistanê ku berê xwe didin welatên Ewropa ji ber çi ji Rojavayê Kurdistanê derdikevin koçber dibin? Bi nerîna te. Ez dibêm ji yani berê gişkî rewşa siyasî ne baş şe rewşa siyasî ne baş de yani Bi yanî selbiyatê wê gelek hene, selbiyatê wê li ser wezê meîşî dibe, li ser wezê iqtîsadî dibe. Bi vî rengî ji ber yanî xelk nikare jiyana xwe berdewam bike û ji ber nuqta yanî gelek girîng yanî ji ber leeno yanî sultet el emr waqa de hukûmdarî li mantiqê tê derfetê nade xelkê xelk rahetê xwe bisîne û zeh jî li vê cî ew ji bo hîn hal hanî de Di her halî de yanî xelkê astengiya dibîne û ji bo neçariyê yanî ew neçarî heta na eskerî xelk dibin yanî îcbarî ji ber xelk dike kê zarokê wan hene ew her nikarin dibînin musteqbilê zarokê xwe wenda ne musteqbilê wan wenda ye ê çareseriya rewşa Sûrî hîn ne diyar e mesela di mecbûr de ye ve mecbûr dibe xelk nikare jiyan bibe mecbûr dibe berê xwe dibe Dewletên derve yanî vî rengî yanî. Birêz yanî Roya me gor roya me. Birêz Silêman yanî bi nerîna te bi vê siyaseta ku niha PYD li Rojavayê Kurdistanê dimeşîn û girtiye ber bi taybetî siyaseta leşkerkirina civakê heta çi radeyekê bandor li ciwanan kiriye? Muşkile yani çawa siyaseta PYD ne bes ya mesela leşkeriyê neçar e yani. Yani PYD Kurdistan di Rojava de pêk bir yani pêkbirina wan nayne xelk tiştekî binefisê yani. Yani selbe heta rewşa siyasî jî nayne xelk yani proja xwe siyasî birêva be, nayne tevgera Kurdî dora karê xwe bike. Yani ez bawerim heta na kongrê encûmanê Nikane kongrê xwe deynin ji ber derfet tune ye ku ino mecalê nadin yanî ew ciwanê wan e şoreşger êrîşî xel dikin nîvê şevê de xel ne mirtah e yanî rewşa siyasî derbekê de wan wêran kiriye ve ji wêranbûna wê xelk mecbûr dibe xelk berê xwe bide li derve heta xelk heye milkê xwe difiroşê xelk milkê xwe difiroşê mala xwe difiroşê û berê xwe dê ne xelkekê Yanî sedî heftî xelk ne ji kîfî darê derve. Tu cara kes dev ji axa xwe û ewa xwe bernade. Yanî xelk ne muştaq e yanî herê ino Ewropa xweş e û jiyana wê xweştir e ewtir e. Xelkê me kurd gîşkî tebîa wî tebîekî gundî ye, tebîekî yanî mentiqa xwe de jiyan bûye. Ne maqul e piştî 50 salî berê xwe bide Ewropa ino jiyana xwe. Bes welakin jiyana wî di hundir welatê wî de yanî ji bo jiyanekî zîndan yanî em wek zîndanê de îş dibin yanî. Yanî xelkek hêna meselen 400 hezar Kurd li Kurdistana Iraqê heye nikare bizîvirê ji ber rewş ne ne aram e yanî. Yanî xelk li Tirkiye heye nikare bizîvirê û tuhmê xelkê hazir in yanî. Yek çişkekî biherekê tuhme hazir in. Xelk ez dibêm ji netîca rewşa siyasî hane xerab xelk vê berê xwe dê çûla. Yani ne ji ber feqîrî yanî gelek heye dizanim Yani milkê xwe difiroşê darê. Gelek heye perê wî jî hene. Darê lakin Dîsa sedema sereke siyaseta PYD'ê ye. Yani bi nerîna te heta çi. Belê, heta çi radeyekê PYD bi vê siyasetê navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ji xelkên wê vala kiriye? Çawa tê negihiştim zorê. Birêz yanî PYD bi vê siyaseta ku li Rojavayê Kurdistanê dimeşîne heta çi radeyekê navçeyên Kurdî ji xelkên wê resen vala kiriye? Ya heyanî Yani maslaha yani ana ji maslaha PYD de yani xelk yani kesê hane ne li gel wê bin divê derkevin yani ê li gel wê jî bin jî divê behsa mewzua Kurdî nekin qala Kurdî tiştê Kurdî nekin ewna dibên xweseriya demokratî li gel mukewinatê din dikin bi vî rengî yani ji ber Kurda ji hala qewmî jî dûr xînin yani Kurda ji warê wî dûr xînin yani dixwazin Kurdistan vala bê xelkê dîtir warê şûna Kurda bigire yani ve ew wê mecalê nadin yani rastî û pêşgiriya wan jî dibe yani pêşgiriyê wan jî dewletê derdorê hane yani li ser xaka me yani wekî Îran e, rejîmê Esed e, Tirkiye ye, Iraq grûpên Iraqî ne pêşgirê wan in yani bi vî rengî yani demê wan heye yani mesela quwetê selehê quwetê çekê yani derfetê nadin xelkê yani Birêz yani maseye nikanî tu divê niharê tiştekî saziyekê çêkî saziyekî rewşenbîrî bê tiştekî bê heger ne biryara wan bê çê nabe yani ebeden hemû tişt bi biryara wan bê vî rengî yani. Baş, yanî ji ber xirabûna rewşê bi giştî, ji ber siyaseta ku PYD girtiye ber, ji ber leşkerkirina civakê, ji navbirina sîstemê xwendinê, revandina zarokan, ji hevxistina malbatan ji xwe gelek sedem hene û te jî te anî ziman êdî ciwan koçber dibin, malên xwe bi cih dihêlin, ji Rojavayê Kurdistanê derdikevin. Eger ev em bêjin ciwan berdewam bin di koçberbûnê de ji Rojavayê Kurdistanê, Derkevin û ev pêl berdewam bike. Bandora wê li ser Rojavayê Kurdistanê bi xwe wê çi be li gorî nerîna te? Ê wela bandor wê zor xerab be yanî ez hêvî dikim yanî hinkê em partî encûmanê û museqif û rewşenbîr û xebatkarê Kurdistana Sûriyê yê bi proja netewî kurdî de hatî girtin ya bi ser pêştiya Serok Berzanî de dibe em xwe çalak bikin û em hinekî bîtir yanî çalak bin û karibin yanî em rê yanî yanî wê mecalê nedin yanî karibin hinekî weda em jî yanî hinekî em jî zirûfa xulq bikin yanî yanî zirûf yanî çê nabe em jî yanî destê xwe bidin ser hev û em bêjin wellahî nûva ew dibe em rêne yanî çareseriyekî em jî bibîne. Baş, divê çi were kirin? Divê çi bikin? Divê çi bê kirin? Divê em yanî hinekî dextekî dewlî bê kirin em karibin yanî yanî ê zulhim yanî wekî Amerîka û Ewropa wana yanî hîro li Sûriye mewcûd in dextekê li wan bikin çareserî diriya wan re ji ber yanî Amerîkan û Ewropî wana karin hin hinekî em Encûmena Niştimanî Kurdî em hinekî çalak bin yanî. Belê. Birêz yanî bi nerîna te yanî bi vê siyasetê PYD xizmeta kê dike, xizmeta kîjan alî dike, dikeve xizmeta ecendeyên kîjan alî dike? Ma bi tekîd tiştekî naxwaze yanî valakirina Kurdistanê xizmeta dijminê. Belê. Xizmeta yanî dijminê Kurda dibe. Lano hîro mesleha dijminê Kurda yanî Kurdistan dibe vala be ji kesên xwe hane resenê yanî dibe kes nerîn tu wan mentiqe yanî. Ha. Belê. Zor spas ji bo mêvanê me birêz Silêman Hisên serkirdeyê şepêla Partiya Kurdistan Sûriya Kongira Hewlêrê. Îro tu mêvanê me bû li ser vê babetê gelekî spasiya te dikin.